Dinava çalekên îro de endamê konseya rêveber a hevserokatiya PYD rêzdar Aldar Xelîl bersiva hikûmeta veguhêziya Sûriyayê de taybetî jî serokê wê ku gotibû qesedê nûnertiya hemû pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê nake da. Di çarçoveya vê mijarê de Aldar Xelîl dibêje ku diyar dike ku ne Kurd ne Suryanî ne Xristiyan ne Alewî ne Durzî ne Êzîdî kes teqebûl nake. Tu temsîla kê dike? Aldar Xelîl diyar kir ku hem qesedê û hem jî rêveberiya xwe ser nûnertiya hemû pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê dikin. Lê tu tenê nûnertiya xwe dike yan jî temsîla xwe dike? Ji bo Şam jî vê qebûl bike ew nikare rêka vê bavê heta Tirkiye qebûl neke, heta Ankara qebûl neke. Wek hûn zanin dehê adarê me bi wan rêkaqetekê imze kir. Lê piştî sê rojan elana destûrî daxuyanî dan. Danezana destûrê. Di danezana destûrê de ew maddeyên di peymana dehê adarê de tev rastûbînî kirin. Tev lehev kirin, berûva jî wê elan kirin. Tev li wî tiştî tevî em man girêdayî pêvê û heta niha li ser wî esasî em dawê li wan dikin. Em dibên rûlebên tenê we koşka serokatî xiz destê xwe hûn jî texlîda behs bikin bêjin hûn çirkin bikin baz li vê deme. Êşte me sir jî berê hebûn. Beşaro jî wisa kir. Bavî wî jî wisa kir lê ew çûn. Derketî ser televîzyonê vê dibêje. Divê qesed temsîla gelên Bakur Rojhilatê Sûrî temsîla Kurdan nake. Me jî jêr Şam em dibêjin ya tu temsîla kê dikî? Kê danî Şamê? Aliyê Beravê zanim te qebûl nakin û Aliyê Swêda jî zanim te qebûl nakin û Bakur Rojhilatê Sûrî jî te qebûl nakin û Sunnî jî te qebûl nakin, Alewî te qebûl nakin, Êzîdî te qebûl nakin û Durzî jî te qebûl nakin û Suryan û Aşûrî jî te qebûl nakin û ne hilbijartinek jî çêbûyî û ne tiştek çêbûyî. Tu diku rahat kî te qebûl dike? Esed me temsîl dike, xweserî me temsîl dike lê tu temsîla xwe tenê dike. Ram welatên dewlemend, welatên ku perwerda wan li pêş, welatên ku milletê wan di nava aştiyê de jiyan dikin, welatên ku pirsgirêkê wan di asta herî kêm de, welatên ku alozî de tune ne, ew in welatên nenavendî ne. Ew in welatên demokratin, vayî diyar e welatên bijimêrin, hûn bi xwe biçin malê xwe bijimêrin. Welatên ku şer di wan de heye, pirsgirêk heye, feqîrtî heye, belengazî heye, koçberî heye, malxerabûn heye, tev welatên navendî ne. Ji bo vê em ji wan vê dibêjin, eqilê xwe tê xin serê xwe. Wisa dom nabe. Hûn ê bi vî rengî Sûrî perçe bikin. Dema em divê nenavendî, em divê nenavendî ji bo tebayî Sûriyê me behsa herêma xwe necînî bi tenê. Diyalogê civînên hevdîtinan baş bimeşînin ne wek ana tenê vê kamera hevalek bên bibînin û slavekê lê bikin. Na, bila diyalog resmî dest pê bike. Bila daîreyên dewletê bir vebin. Bila deriyê sînor vebin. Bila firokxane bixebite. Bila xebatên gel ên civakî pêş ve bibin. Bila vê de bi rastî vê bihesin ku beşekî Sûriyê ye. Lê mixabin van gava navêjin û bi vî